Nava şer û mircên dijwar şer û birîndariyê de hin çîrok ne tenê çîrokên kesane ne lê dibin dengê îradeyê û berxwedanê. Zîlan Mûş yek ji wan kesan e got ji temenekê biçûk ve xewna tevlîbûna tevgerê dilê xwe de hilgirtiye û piştî ku ew xwe bi rastî li gorî baweriya xwe riya xwe hilbijart. Zîlan dibêje dijmin li ber yekgirtina gelê Kurd sernekeve, gelê Kurd bêdeng nemîne û desthilata qebûl neke û ji tirsa xwe rizgar bibe. Ji ber got tirsa serkeftinê nayê bi destxistin, bêdengî û nebûna piştgiriyê dibe sedema windakirineke mezin. Her tim peşengin, ji karê malê bigir, ji her karera jin peşengin. Her karê bijin di desthilatariyê qebûl nakin, ora bin ser xwe. Ew qe şehîd çîbûn, ew qe birîndar çîbûn, lê dîsa jî jin netirsiyan şerê Kobanê, şerê Daişê. Hestê min ez pir kêfxweş bûm. Got êdî gelê me bûne yek, şiyarbûn kete çar parçeyê Kurdistanê. Me Kurdan piranê dijminê dêk biriye. Kêma em serkevin. Rica dikim bila gelê me bêdeng nemînin.